Weqfa Karwana Umîdê beriya Îda Remezanê xebatê xwe yên alîkariyê zêdetir kir. Karwana Umîdê li Edene û Mêrsînê ji dehan zarokên yetîm re cil û bergên Îdê belav kir. Karwana Umîdê rûyê zarokên yetîm kêfxweş kir. Karwana Umûdê ji bo malbatên feqîr, muhtac, êtîm û xwendekaran destê alîkariyê dirêj dike û alîkariyê xwe berdewam dike. Karwana Umûdê ya Edeneyê di meha Remezanê de ji bo 250 zarokan cil û bergên êdiyê belav kir û rûyê wan geş kir. Karwana Umûdê zarokan bir navendek dan û stendinê û bi malbatên zarokan re cil û bergên êdiyê kirîn. Alîkirê Serokê Karwana Umûdê ya Edenê Cevlet Dîrzek derbarê xebatên xwe de wiha got, 15 meha Remezanê roja êtîmê dinyayê ye. Em hewl û xîretên didin ku bigihêjin zarokên êtîm û feqîr. Me got ku em beriya êdiyê ji 250 zarokên êtîm re alîkariya cil û bergên êdiyê bikin. Em bi malbatên wan re hatin dan û stendinê û me ji zarokan re cil û bergên êdiyê girtin. Him zarok him jî em gelekî kêfxweş bûn. Xwedayê Teala xêra temamî kesên xêrxwaz qebûl bike. Em bangên dikin ku bila hêj bêtir zarok kêfxweş bibin. Ji bo vê yekê destekên xwe mahrûm nekin. Karwana Umîdê ya Mêrsînê jî bê navber xebatên xwe berdewam dike û riyên zarokên êtîm û madûr kêfxweş dike. Karwana Umîdê ji bo dehan zarokên madûr û êtîm alîkariya cil û bergan û alîkariyê din kir. Serokê Karwana Umîdê ya Mêrsînê Mehmet Derman wiha got, 15 meha Remezanê roja êtîmê dinyayê ye. Bi vê wesîleyê me got ku beriya Îdiya Remezanê em ji bo kesên feqîr û muhtac alîkariyê bikin. Hewceyê em her tim li van yetîman xwedî derbikevin. Yetîm ji bo me emanet in. Divê em ji bo wan bi şefqet û merhemet bikin. Hewceyê em destek û piştgiriya xwe ji bo wan zêdetir bikin û alîkariya xwe berdewam bikin.